Silav rêz dê demekê de ku bendên rêgirtina li belavbûna vîrusa koronayê li gelek welatan sist dibine û xelkê derdikevine derve, hejmara keysên koronayê bilind dibine careke din. û helwestên kok derdikevine pêş li dor pêleka dina koronayê. Hinek dibêjin pêleka dina koronayê nîne û hin dibêjin ew gihîştî ye. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha Diktor Azad Badîkî bi me re ye. Diktor Azad şarazayê nexweşiyên veguhêz e û endamê Komîta Tenduristiya Kongreya Civakên Demokratîk ên Kurdistanî ye li Ewropa ku bi navê KCDKî tê nasîn. Diktor Azad ji welatê Holanda tevlî me dibe. Dema te baş Diktor, tu bi xêr hatî bernameya me. Diktor Azad li gor şopandina te ji tiştên va dawiyê re tu dibêjî rastiya pêla duyema koronayê çi ye? Berê her tiştî rojbaş temaşevanê me re. Bi rastî pêla duyemîn li gor hîna hin em bêjin tevahiyê cîhanê dest pê kiriye em nikarin wî tiştî bêjin lê belê hinek welata dest pê kirî wek em nimûne bêjin Îran, wek Tirkî, ekseriyet rojhilatê Tirkî, alî em bêjin Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û em karin bêjin rojhilatê Kurdistanê ew pêla duyemîn hatiye em ser welatê xwe pêşiyên biaxivin se. Wek em giş zanin li Cizîrê li Amedê pêla duyemîn zirarek mezin da mirovê me. Li belê ji alî çikî de em nizanin çi qese mirovê me jiyana xwe ji dest dayî heta nayîna çi qese mirovê me nexweş ji ber dewletên li wir çîkin em ê bi hiqûqî dest danînin ser wir ti agahiya nadin me agahiyê zelal. Lê belê wek em bêjin li Ewropa hîna pêla duyemîn dest pê nekiriye û hinek welata jî hîna pêla yekemîn dest pê kir. Meksîko pêla yekemîn di û qesî yanî hindik nexweşiyê wan hebû lê belê van rojê dawî dem dinerin nexweşiyê wan zêde dibe. Tiştê agahî dige destê me belê belkî ew agahî kêm diha destê me belkî em ji ber wê înformasyonê em şaş bin. Lê belê li gor îro em dinerin misal wek îro li cîhanê de herî mezin nexweş mirin li Meksîko çêbû. Çi qesî bêjin Yani niha di pêşbîniya hatina pêla duyem de em dizanin di şarazad dibêjin ku di sala 1918 da dema di buharê da pêla yekem hat pişta di havînê de ew wê wedemê hinekî rawestiya sist bû piştra di payîzê de pêla duyem hat û di zivistan û buhara sala 1919 da jî pêla sêyem hat. Yani ev pêşbîniya ku niha dibe li gor sînaryoya ku sala 1918 da bûyî dibe lê tiştên tenduristî tiştên em bêjin şarazayiyeke saxlemî heye vê derbarê de ku vê pêşbîniyê tê dikin. Na em li ser em dibêjin em li ser vîrus berê jî tî belkî bernamê berê jî me qala vîrusa wextê dikir me digot vîrus wextê derbasî mirov dibe û mirov vî ji laşê xwe davê antîkorê demê kurt û antîkorê demdirêj di laşê me re çêdibe. Em ji vê em nizanin yani em ser ev Covid-19 nexweşiya Covid-19 a çê dikir SARS-CoV-2 em nizanin kîjan ê çê dikir yani antîkorê me ê demdirêjin ê demkurtin em wêya nizanin ew yek a didi hîna mirov zêde nexweş henin. Misal îro 4 milyon û 126 hezar û 18 mirov li gor înformasyona dewlet didin dewlet hemî dewletê cîhanê didin nexweş hîna henin û nav vana de jî nêzîka 5777 mirov jiyana wan xeterê de yî yani karin îro jiyana xwe ji dest bidin. Ha ev tê vê manî vîrus hîna ji holê ranebûyî. Yani ew di roja yekemîn di wek dest pê kirî ew em dibêjin ya çîka krîtîk dema krîtîk hîna me ji ser xwe navetî yani belkî hinek dewleta xiste bibin kontrolê xwe lê belê cîhan ne di dewletin sê dewletin
Ve em bejin Hollanda dibi kontrol kirbi ya jî Almanya dibi kontrol kirbi lê belê cîhan kontrol nekiriye. rast Ev nexweşî em دکتۆر bij gerek ببوورە bir ئەزا nekin خەتەنە ser دەم yekî دەبن dest pê kir. ینی Kirim. mesela em bibêjin hewlên dîtina vaksînekê da diyara ku dîsa hîn dibêjin şareza ku wê bi mehan bixwe heta ku vaksînek bê peyda kirin divê de Ve vê de behsa hin dermanan dibe ji bo laşê mirov ku kariben vêyekê bikin û behsa plazmayên xûnê dibin ku ji nexweşekî berê pêketî û sax bûyî ev çi qasî dikare pratîkî be li ser erdê heta dîtina vaksînekê plazmaya ji mirov stendin û wêya wek derman bixebitîne dibe heta deremetkê em karin tiştan ji dest bigirin. Yani hinek mirova em ê nexweş em sax bikin. Ne însanê em bêjin nexweş neketî em wextê wêya bidin wan qet nema nexweş dikeve. Ew ne dermanik wîsayî lê bi dibe wek dermanik yekî nexweş ketibe bi vê vîrusê wêya tedavî bike. Em wilo bêjin. Lê belê ew dermanê din rast e ji roja nexweşî me dest pê kirî me pir derman ser mirovan diceribînin. Mecbûrin ji ber tiştîk destê me re tineyî ya me wan halê wan bêlin jiyana xwe jî dest bidin ya em ê li ser wan em ê derman biceribînin ki ev çi qesî ne etîk bi li gor tedaviyê ev mecbûr man me ev tişt kirin yanî ji ber ji bona wan mirova ji sedî deh bijî sedî pazdeh bijî em xelas bikin. Ev dermanê ana sirf ser SARS-CoV-2 ji bo vîrusa SARS-CoV-2 ser lê kolîn çêdibe yani kes nikare bêje ji sedî set ev ji bo vê nexweşiyê dermanê yekemîn e ji ber gerek ew derman heta misal salkê ser em ê bên tişna bên ceribandin û li ser mirova bê ceribandin taliyê derbasî gel bikin yani em ser gelî ca bixebitînin ev jî ji bo wê demdirêjîk lazim e. Vînatî dermanê wilo rastî jî باشه dehatî دکتۆر ینی ئەم دیسە vegeren ser bûriyan bêrîn pêşbîniya pêla duyema vîrosê divê derê de xelk di pêla yekem de hinekî ne amade bû desthilatdar ne amade bûn di pêla duyem de eger bibe yanî herhal hinek welatan wek me got jî behsa wekê kirine ku bûye jî cem dest jî pê kiriye yanî wê xelk çi qas amade be ji bo vê yekê Ez karim vî tiştê bêjim wextê pêla yekemîn de cîhan ne amade bû yani ne tek gel dewlet jî ne amade bûn sazî jî ne amade bûn ez karim vî tiştê bêjim ji bo pêla diyem hinek dewletê netew amade ne ji bo vî tiştî lê belê wextê me re qala gel bike ez bawer dikim ji sedî deh gel belkî amade bi ji sedî not gel hîna ne amade ye yani hîna nizanin ev nexweşî bi rastî çi ye çawa derbas dibe ji bo çi ev nexweşî heye yani wêya nizanin televizyonê dewletê wan çi ji wan dibêjin wêya bawer dikin yani tiştê şaşî jî informasyonê şaşî jî ji wan bêjin bawer dikin ji ber dewletê wan ew e û çîka wan ew yani tişkî em ê bên cîkî din dest bigirin tineyê tek informasyona wan ew noxteyî berê ez te spas dikim Diktor Azad ji Hollanda bi me re bêgelek spas bû beşdarbûna te spas xweş dem baş